gözaltına alınan bunlar polis, asker. Serok Wezîrê Tirkiyê Binali Yıldırım, o piştî Serokê xwe Recep Tayyip Erdoğan wî jî behsa bûyerên Gol Rojavayê Kurdistanê dibin kir û got, baş e rejîm nas kir ku Kurd li Bakurê Sûriyê matirsî nekin. Binali Yıldırım di kongrekî rojnamevanî de behsa şerê golbajarê Hesekê yê di navbera rejîm û hêzên Kurdî de diqewime kir û wiha ji rojnamevanan re got, xuya ye Şamê fêm kiriye bê Kurd gefan û metirsiyê li xaka Sûriyê dikin û gereke Şam beriya niha ew yeknas bikira. Serok Wezîrê Tirkiyê amaje bû yekê kir ku şervanên Kurd dixwazin Kubanê bi Efrînê vegirêdin û bi vê yekê peyedê herêmekê li Bakurê Sûriyê ava bike û xaka Sûriyê veqetîne û wiha dê gefê li Şamê û Enqerayê jî bikin. Yeldirim behsa Beşar el-Esed jî kir û got ku ew û rejîma xwe sedema pirsgirêk û bobelata Sûriyê ne û wiha anî ziman mexwest anna Beşar el-Esed beşeke ji tişta go li Sûriyê rû dide û divê danûstandin di asta veguhestî re pêre bêkirin da çareseriyek ji krîza wî welatî re bêdanîn li tenê 6 mehên pêşî de. Guhertina gudihelwesta Serokkomarê Tirkiyê û Serokwezîrê wî de çêbû piştî wê daxuyaniya artêşa rejîmê gu asayiş û yekîneyên parastina gel YPG weke baskekî Partiya Karkerên Kurdistanê PKK nîşanda. Û wiha li gorî çavkaniyên siyasî ew weke nameyeke erêkirinê bû ji Tirkiyê re gu rejîm dikare dev ji PYD berde.